دوای پێداچوونەوە بە گرنگترین هەواڵەکانی ئمڕۆ، ئیستاش کاتی جیهانی وەرزش و یارییەکانی تۆپی پێیە. کەرتێک کە هەمیشە ژمارەیەکی زۆر هاندەر و هۆگری هەیە. هاوکارم لە ستۆدیۆ سیروان قەچۆ ئامادەیە دواین پێشهاتەکانی تۆپی پێتان پێشکەش بکا. Silav û rêz gelî bîneran, di vê cama cîhanê de gelek tiştên balkêş derdikevin. Yek ji wan ew e ku pêlavên pirraniya lîstikvanên hemû tîmên beşdar pembeyî ne. Hevkara me Bîta Meşayîxî da dû vê çîrokê û ev raport amade kiriye. Belê gelî bîner. Li yarîgeha Place Vancouver bi hezaran ji alîgirên tîma Kanada û Swîsra beşdar bûne da ku piştgiriya tîma welatê xwe bikin. Tevî Kanada vê carê bi ser neket, lê hîn alîgir ji lîstika Kanada razî ne. Demeke pir xweş bû. Erê em bi ser neketin, lê Kanada xweş lîst. Encama vê lîstikê ne bi dilê hîn beşdaran e û ew hêviyên xwe ji maçên bê re winda nakin. Lîstikeke xweş bû, erê du gol li me bûn, lê tîma me jî golek kir. Lîstika dahatû wê Los Angelesê be, ne li Vancouver. Lê em ê di grûpa Sihûdwan de karekî baş bikin. Serketin ji Kenedayê re ye. Lîstikeke xweş bû, di rojeke xweş de û li bajarekî xweş. Tevî bi serketina Swîsra bi du golan lê alîgirên wê ji dirustkirina tîma welatê xwe ne razî ne. Tîma Swîsra di deh xulekên pêş de baş lîst û min zanîbû wê du golan bikin. Gerek bû hê karekî baştir bihata kirin û bi awayekî xurttir bilîstana. Bi hêz û ewlekariyeke dirust û diqet hêzên Kenedî dikarîbûn atmosfera maçê û ewlahiya beşdaran biparêzin û biryara hîn sê maçên din li vê yarîgehê bi rê ve biçin. Belê gelê bîneran ev raport helbet ne ser pêlavên pembeyî bûn. Li ser ew maça ku di navbera Swîsre û Kenedayê li bajarê Vancouver rojnamevan Ebdo Seyîdî ew raport ji me re şandibû. Lê em ê carek din vegerin ser mijara pêlavan ku di vê cama cîhanê de bala xelkê kişandiye çima piraniya lîstikvanên vê yan her 48 tîman piraniya wan ne hemû pêlavên pembeyî li xwe dikin. Kam bi hev re temaşe bikin. Gelo we pirsiya çima di cama cîhanê de pêlavên piraniya lîstikvanan pembey ne? Ji bo temaşevanên lîstikên cama cîhanê tiştekî balkêş bû ku rengê pembey li ser qada lîstikê berçav bû. Di her cameke cîhanê de kompaniyên herî mezin ên werzîşê pêlavên taybet amade dikin da ku bala xelkê bikêşînin. Di cama cîhanê ya îsal de jî ev pêlavên pembey bi daxwaza gelek lîstikvan hatin çêkirin. Ji ber ku wan rengên cuda û wêrek dixwestin. Rengê pembe yê geş xwebaweriyeke zêdetir jî dide lîstikvanan. Kompaniyên pêlavan jî xwest ku rengekî wiha bikar bînin ku li ser qadê û li hember kincên her tîmekî xweş xuya bike. Belê gelî bîneran niha jî ez diçim cem birêz Dana Kerîm dadvanê navnetewî da ku behsa yariyên herî dawî bikin. Kek Dana tu bi xêr hatiyê vê bernamê. Behsa yariyên şevê dîn bikin kek Dana. Di grûpa A de wekû nimûne Çekya yan Komara Çekê û Meksîko her wiha tîma Efrîqaya Başûr û Kûrya Başûr encam ne diyar bûn lê diyar bû wê Meksîko derketiye berê tenê şer di navbera yanî em bêjin şerê ji bo qonaxa 32an di navbera Kûrya Başûr û Bakur de bû nerîna te bibûre Kûrya Başûr Efrîqaya Başûr di nerîna te de tu çawa grûpa yekê dinirxîne piştî ku qediyan? بەڵێ زۆر سپاس سلااو کاک سیروان لە بەڕێز و بینەرە خۆشەویستەکان بەڵێ ڕۆک و بەڕێزت ئیشارت پێکرد هەڵبژاردەی مەکسیک لەگەڵەوەی بە بەدەستێنانی شەش خاڵ سەرکەوتوو بۆ قۆناغی داهاتوو بەڵام شەڕی ئەوەی کرد کە بە پلەی یەکەم سەرکەوێ ئەوەش توانی ئەو ئامانجەی خۆی بەدی بێنێ و لە یاری دووەم هارۆک و بەڕێزت ئیشارتی پێ لە نێوان ئەفریقای باشوور و بافانە بافانە لەگەڵ تیپی کۆریای باشوور لە ڕاستی ئەو یاریەم بینی من کۆریای باشوور زۆر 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 هەلیان لە دەستدا هەلێکی زۆر زۆریان لە دەستدا کە بە بۆچوونی من ئەوان زیاتر ینی ئەیانتوانی یاریەکە لە بەرژەوەندی خۆیان بە. بەدەست بێنن، بەڵام بەداخەوە لە ئاخیرا دۆڕان، هەرچەندە ئێستا بۆ سێیەمەکان هەر وەکۆ زانین هەشت تیپی سێیەم سەرەکەی هەرچەندە دیار نییە جارێ، بەڵام ئەوەی کە تا ئێستا دیارە و زۆر زۆر دڵنیایە ئەگەر کات هەبوو باسی بکەین لە گروپی بی با بڵێین بۆسنیا هێرزەگۆڤینیا کە چوار خاڵیە ئەوە توانم بڵێم بە دڵنیاییەوە یەکێکە بێت لە تیپە سێیەمەکانی کە سەرەکەون و ئەوەی لە کۆریاش کە با بڵین تۆزێ جێگەی دڵخۆشیە بۆ ئەوان لە گروپی سی سکۆتلەندا سێ خاڵی هەیە وەکو کۆریا بەڵام کۆریا ناقس یەک گۆڵی لێکراوە یعنی یەک گۆڵی کەمترە بە ناقس و سکۆتلەنداش گۆڵی سێ گۆڵی لێکراوە لەوەیە تۆزێک بەڵێ یعنی ئەو چاوەڕێ کری بوو نەوسا کەک دانا یعنی مەسەلا کو بەرازیل زۆرا سکۆتلەندا بر سێ بسفر و مەغرب ژی زۆرا هەیتی بر چار بدوو یعنی چاوەڕێ کری بوو کو ji destpêkê de te jî ez bawer dikim behsa wê kir te got di grûpa C de wê Mexrib û Brazîl derkevin. Çaverê ka wê tîma sêyem kî be. Lê heta niha tiştekî em bêjin tu surprîzeke mezin çênebûye. Tu çawa dibînî? Belê, bi dilniya her wekû li seretawa basman kir kak Sîrwan li لە بەرنامەکانی پێشوومان بەرازیل و مەغریب چاوەڕوانکراو بوو و تەنها جیاوازی گۆڵەکانیش بەرازیل بە یەکەمی گروپەکە سەرکەوت چونکە مەغریب لە هەروەکو بینیمان لە جامی جیهانی پێشووەوە بووە بە ئەسپی ڕەشی پاڵەوانێتیەکە یعنی ئەو باشترین تیپی عەربی و باشترین تیپی ئەفریقا چی لەم پاڵەوانێتیە و لە پاڵەوانێتەکەی پێشووە بەڵام هەروەکو وتمان سێیەمی ئەم گروپە کە سکۆتلەندایە کە دۆڕانی و ئەو دوو گۆڵەی کە هایتی لە مەغریبی کرد بەڕاستی تا ئەوە کاری هەبوو کاریگەری هەبوو لەسەرەوەی کە بەرازیل بە پلەی یەکەمی سەرکەوێ. کاک دانا تە بکورتی بەحسا گروپا دی بی کر لێ li شونا wê em ê herin behsa grûpa dî ku îro yariyan dikin Amerîka û Tirkiye li aliyekî dilîzin di heman demê de jî Paraguay û Astralya dilîzin. Gêma Amerîka Amerîka ji xwe derbasbûna xwe misoger kiriye lê ji bo Amerîka girîng e ku serkêşiya vê grûpê bike. Behsa ji kerema xwe re behsa wê yariya Amerîka û Tirkiye bo me bike. بە دڵنیایەوە بەو ئاستە بەرزەی کە ئەمریکا پێشکەشی کرد، بەلایەنی کەمەوە من چاوەڕێی ئەوە ئەکەم بە هیچ شێوەیەک ئەمریکا بە تورکیا نادۆڕێت، ئەوە ڕێی منە و ئەگەر یەک خاڵیش بەدەست بێنێت ئەوە پێشەنگی گروپەکەی گرتووە و گۆڵێکی زۆر لە پێشەوەیە بە پێنج گۆڵ ئەمریکا لە پێشەوەیە حتا یاریەکەی ئوسترالیا و پاراگوای هەرچ کامێکیان بیبەنەوە ئەگەر ئوسترالیا بیباتەوە و ئەبێ بە شەش خاڵ وەکو ئەمریکا ئەمریکا لەو حاڵەتە ئەگەر بشدۆڕێ بە جیاوازی گۆڵێک یان دوو گۆڵ دڵنیام کە ئەمریکا لە پلەی یەکەم ئەمێنێتەوە بەڵام پلەی دووەم هەتا ئێستا دیار نییە کە لە نێوان ئوسترالیا و پاراگوایە کە پاش کەمێکی تر ئەو ئەوەشمان بۆ دەرەکەوێت ببورە لە کەک دانا ez dixwazim ji ber ku dem kurt e ez dixwazim bi kurtî tu behsa grûpa î bike bi taybet ku îro Denîz Undav yarîzanê Kurd bi Elmanya re li gel li hember Ekwador dilîzin yanî Tu dibêje ev cara yekê ye ku Denîz wekû lîstikvanekî serekî derkevt. Tu dibêje wê tiştekî ciyawaz pêşkêş bike yan tu çi pêşbîn dikî? Min hîwadarim Denîz her wekû yarekanî tir dîsan serkewtû bê. Her wekû witim min herçend herçende handerî Elmanya nîm belam be dilniyayê dîsan êlêmo wekû Kurdêk هیوادارم دەنیز لەم یاریە بتوانێ بەلایەنی کەم و گۆڵێکی تر تۆمار بکا و هەر وەکو وتیشمان ئەڵمانیا مسۆگەرە بۆ قۆناغی داهاتوو مسۆگەری کردووە بە جیاوازی پلوس پلاس حەوت گۆڵ لە پێشەوەیە دوای ئەوە ئەوەی کە لەم یاریە نەشا مهمە تیپی با بڵێن کۆدیڤوار کە بەرامبەر کرۆساوی زەعیف یاریەکە ئەنی کرۆسەوە باوەڕ ناکەم ئاستی کۆدیڤواریە بێ و پێشەی بڕۆین کاک سیروان لە گروپی بیش باسمان نەکرد سویسرا وەکو بینیمان لە کەنەدای بردەوە پلەی یەکەمی بەدەستهێنا و کەنەدا بەداخەوە هەرچەند لە ئاستی خۆیان بوو بە پلەی دووەم. بەلێ کاک دانا ئیرۆ جاپۆن و سوێد جی یاری دکن و هەروەها هۆلەندا تونس لێ مخابن ئەم نکارم بەحسا وان بکن ji ber ku kata کاتێ ملڤێ دەکێ بداوی بوو سپاس کاک دانا کەریم سپاس بۆ بەشداریاتە. سپاس بۆ ئێوەش.